Êvar baş, Xwedê te pîroz bike, Xwedê quwetê bi te de. Yekî li vir yazı kirî divê were Efrînê û xeber de. Çi xeber de? Ser Mesîh xeber de. Lewno zanê ew însanê li ba wî çawa ne, baweriya wan çawa ye bi şeytên re, ew hemû tiştî zanê. Erê, ez Xwedê şukir dikim ino Xwedê hêşt şer çêbibe. Xwedê hêşt şer çêbibe ji bo em rastiyê nas kin, ji bo em zanibin Em di nav kê de diîşin? Ji bo em zanibin kijan riya yekê me bi Xwedê gînê. Me hat, me kitêb vekirin, me xwendin, me dua kirin, me bang Xwedê kir, me got riyê rast pişê me bike û riyê rast jî Xwedê Mesîh li pişê me kir. Mesîh hat heqê gunehê me dan li ser selîb, li ser xaçê. Em ji cehnimê xilas kirin, em ji hemû tiştî xilas kirin. Jiyana ebedî da me, heyat lebediyê da me. Manê em Xwedê piştî mirinê bibînin. Manê em vegerin eleqetê bi Xwedê re. Manê em vegerin bi yek bin bi Xwedê re. Lano em û Xwedê we ji hev di bûn piştî gunehê Adem û Hewayê ve kirin. Erê fe erê em Xwedê şikur dikin ino Xwedê ji me re TikTok çêkir, Facebook, YouTube çêkir. Ino em kanibin li wi derê jî Ser Mesîh ji we re deynin, neşir kin, der bikin û win jî ji xwe re bibîsin û win rêkê rastiyê nas kin der. Hew, bes. Erê, leno Xwedê ji me re rê çê kirin der ji bo em kanibin xwe bi we gînin. Erê, û doxê Xwedê tiştekî dê lê bibe, fe ne ji ino, ne ino ji me xêlê ye, ne ino Xwedê ji me aciz e, heta hêşt şer çê bibe. Xwedê hêşt, hêşt ino Şer çêbibe ji bo tiştekî din, ji bo em wî nas kin. Bes wanokî. Saeta we xweş, zûr û spas.